Mamoste merhaba qewet bi jor e. Spas dikim û bi xêr hatin ser çav. Nav xêre be. Mamoste vira koordînasyoneke ji we madurên erdhejê hûn xebata çêdikin. Xebata we kînga vir de hûn li vir in hûn çawa dixebtin? Heval roja evil hatin vira. Ev kone kone keskê ye taybetî çi hevala jina. Ji li vir tespît dikin. Gund bi gund tax bi tax belav dikin. Va tramec mezin ji Anqara hatiye. Dîsa ji koordinasyona Anqara. Giranî jî tişta jina ye. Berê jî em ji em ji şaxê Dîlokê ne, Antebê ne, Eğitim-Senê. Ji wir da jî ew heye. Giranî zad, tişta wisa, tişta xwarinê dixwazin ji me. Erê. Em ewna jî ji Dîlokê paket dikin. Giraniya me tabi Îslahiye û Nurdaxê ye. Ji bo ewna giredayê ji Dîlokê ne. Dîsa çûyîne hêle Semsûr û Besnê jî gelek zaf in. Em bêjin têkiliya koordînasyonê vir û nav bajarên nav dorhêla jî koordînasyonek têkiliyek we heye. Bele bele çawa? Vira mamoste gund em bêjin herliyê Nurdaxê behsa hin gunda dikin pir zayetik mezin e ew ji çêbûye û hinek em bêjin gel jî yan destpêkê de ji ber wê şoqê derketine derve em bêjin nas masê xwe li bajêrin dihebin behsa goçekê dikin. Yanî a rast pergal dewlet ji pêşê ve hinek vedike hêsan dike dixwaze hinek herin. Di wî alî de ti zanîn û nû heye yan ew koçberî dewam dike mesela me bîstiyê dibêjin dîsa vedigerin hin jî. Di vî alî de ti ewên te tiştek te bîstî te dîtî hene? Bi rastî em nizanin ew kêda çawa çêbû yan kî çûyî gund kî hatî. Hûn zanin dibistan jî hate girtin û navê Dilokê apartman in tev. Apartman heşt qat, dehe qat. Ê gunda çiqas xirbe hebe jî erde te ye, hewşe te ye, tu dikanî konekî lêkî. Loma em jî dibihîsin yanî hejmara gunda î hezar bûye 5000. Ê gunde saxlam ê kî xizmen xwe malbatan xwe hebin diçin gunde xwe. Yan di ser de malbatê diçin gunda ê kî. War bihesibîne yanî her malbatekî se heb xizmen xwe aqreban xwe bang kirine bi hev re dijîn lê ew na Dom dirêj ne. Na na dîsa xelk wegere malê xwe. Ez wisa difikirim lê tiştekî taybet heye jî xebera me jê nîne yanî. Mamoste spas keda we sax be. Ser çav em quwet be ji we re. Yani bugün çadır, çadır hayatı yaşandığında da bütün sorumluluk kadında olacak. Ha çawa te bi xêr qewet. Xêrî silamet ser sera ser çavan e xêr. Serê we neşe. Ma hûn vira koordînasyoneke û xebatik mezin tê kirin. Em bêjin destpêka erdhêjê vir de tibê hema hema û bernamek û bi plansaziyeke hûn dixebtin. Xebata we çitol dewam dikin, hûn çi xebatî dikin, hûn çawa tev digerin em dixwazin kurtasînek behsê wê bikin. Belê. Ez xêratinê li we dikim hevalno. Ez ji Partiya Herêma Demokratîk ji navenda Dulokê de ez di rêbertiyê de min cih girtiye. Ez ji bo hawara gel hatim. Yani hew erdhêja felaketa ku bi serê wî miletî wî gelî de hatî felaketeke mezin e. Dîmenê ku em dibînin însanê ku perîşantiyê dikişînin ji bo wê em ji Dulokê de di rêbertiyê Em hatin hawara gelê xwe, em dixwazin xizmeta gel bikin. Bi her awayî. Qasî ku ji dest me hatî. Niha di koordînasyonê de me cih girtiye ji bo xwarinê, ji bo amûrên din ê malê de eger ku çi bi kar bînî ew amîrana, cilê zarokan, xwarin, vexwarin ku çi ji dest me tê, derfetên ku ji dest me tên Em bi kar tînin. Heya ku heya ku gel ji me jî taleb bike em ê li vir bimînin, em ê xebata xwe berdewam bikin. Na hevalê min tu dê ew sê çar roja sift em bêjin ê berê yani milet di nav arê xwe de ma. Yani her kesî cinazeyê xwe bi destê xwe derxistine ew di rewşa Dîlokê ji bi wî rengî bû ez dibêm qey yan zêdetir ê gunda taybet Rewşik pir xirab bû. Te îlam te li wir sekîn te çavderiyê xwe ji kir rewşik çawa bû? Belê hevalê delal niha li bajêr. Di ew di erdhêjê de ewa 11 bajaranan de ya herî merkezî dibêjim yanî navenda bajêr a ku xesar ziyan kêm û dilok bû. Bes te dî îslahiye û gund û erêna felaketa mezin bû wele dîsa li bajêr jî bes ne ku erdhêjê îşte xaniyê min şehedan ez di bin de ma mirim. Bi Xwedê te dî nan tune û av tune û ceyran tune kehreb tune û ji wê de dîsa kêmasî hebûn. Yanî dîsa kêmasî hebûn dîsa hevalên xweş hevalên ku wîjdan xwedan wîjdan xwedan merhemet yanî wana xwe gihanda hawara gel em jî pê re. Yanî wek her derê em bêjin ew sê çor rê siftê millet bi hukmê xwe dorhêla erê êkê ew. Bi rast e bi derfetê xwe bi îmkanê xwe jiyana xwe berdewam kir. Ne ji kesî yanî wele dewletê jî yanî saziyên dewletê jî karê xwe di zemîn re bi cî nanîn. Me dixwest bi cî bîne. Berpirsiyartiyê xwe bi cî nanî. Ne nanî nanî em rexne dikin yanî. Em rexne dikin wî gel ez ê ez ê herim ji dewleteka di alîkariyê bixwazim. Tabî ku ez ê ji dewleta xwe bixwazim. Lazim e dewletê ew alîkariya zeman de bi cih baniya bi kar baniya û hawara gel gihîşta em ê hîn kêfxweş bûyane. Ew ê şewqas giran jî nedibû. Yani hîn êş zêde nedibû. Belê afeteke Em zanin xezayî ye lê ema lazim e berê berê yani ha berê tedbîrê xwe bistînî weya xwe em bên sazî xwe berê rêber bi rêber wînî ew rojeka wanî were serî me giyane hemiyane. Imam na teze em bên erzaq tê yani ew em bêjin heftê siftê rojên sifte erzaq milet pir ji şand. Yanî pir pir têj dikir carna lê em bêjin ew tofana tiştek domdar e belkî çend sala jî bajo. Di wî alî de hevalên ku me temaşe dikin û pêşniyara we çi ye em bira çawa tev bigerin, bira çawa bişînin, bira çawa bi we re têkiliyê kevin? Yanî em dixwazin rast e va êşa va erdhêja gelekî mezin û giran bû. Ez bawer im heya sê çar pênc sala hişê me mejiyê me neşûne bi gelî. Çawa xisara mezin e, ziyana mezin e. Em dixwazin ji gelî me yî ku xwedan wijdan, xwedan merhemet ji bo mirovatî em dixwazin bi me re telikî tekiliyê kevin em jî hembaltiya wî bikin. Ewana bişînin em jî hembaltiyê bikin. Em ê xwe bi hawara gelî xwe bigihînin. Mamo kedik pir pîroz we keda we sax be û qewet bi ji we re. Spas heval. Spas ji we re jî ji hatina we re jî ji keda we re jî. Merhaba Mons. Merhaba. Qewet bi ji we re. Sax be. Monson li vira li Islahiyê koordînasyoneke û ji bo mexdûrên erdhejê tişt tên vir û vira bi plansaziyeke bela dikin. Ew koordînasyon çi wext vir de li vir heye û xebata we çawa ne, çawa pêş dikeve? Rojê deprem çêbî dotirê rojê ji îro ve grûp grûp em tên vê dê çalışme me hene xebatê me hene. Îro dîsa grûpkî em ji Sêrtê hatin du sê grûp qadin arkadaş vêge merkezê ne. Çalışma dikin. Malzeme me jî hatine me va jî ez dikim. Yani van va tiştine em bêjin derve tên li gor îhtiyacê îhtiyaca wan tespît dikin malbata û her ro em bêjin bi bernamekê de hin digihîn û derine. Tespît dikin gund işte çadır kent kû de. Yani hem nav bajêr em bêjin hem jî gunda em bela dikin. Me îro mesela hevalê me çond merkezê wa wa dera dikerin sibe em me gund tespît kiriye. Em ê herin gunda. Mamoste me got eyan xebatik kede wesa be xebatik pîroz e jî ana teze te dît temaşewanek me temaşe dikin ji bo ku alîkarî bidin bira çawa tev bigerin te hîç carna meheke de hema her tiştê xwe dîşinin ya ji hefteyekê de dîşinin em zanin ew xebat jî belkî bi sala bajo yani wek pêşniyar ke hûn dibêjin vanî ku alîkar bibin zêdetir hevcedariya we bi çi ye Bijin tiştên paqijê ya ji bo taybetê jina ya ji bo zaroka çi ye weke me dixwazin zêdetir çi weşandin ji we re? Yanî niha em zaftir ji bo jina yanî jina re me ew kir rojbûna jina jî 8 mart. 8 Adarê. Ji bo wî me çalışmakî düzenlemiş kir ama sürekli çalışmaya me devam dike. Yani em bêjin aniha bira çi were bişînin? Aniha tiştek hevcedariya we ya bingehîn em bêjin çi lazim e zêdetir ji bo vi? Hijyen kitleri yani temizlik de sabun tiştê welê gıda her her dem ihtiyacı hûn zan kuru gıda. Yani ev evet evet. Spas mamoste keda we sax be qewet we şad. Sağ be. Nerede Mesut? İçeride hemen yandaki var. Heva merhaba. Merheba, serçava, xêr hatin. Nav xêrê de be qewet bi ji we re. Saxbî spas. Saxbî bare. Heva nan saxbî û li vira koordînasyoneke û xebat tê kirin hûn jî endamek vê xebate ne. Xebata we çitol derin hûn vira çi dikin em bên tişt li derve tên hûn çitol par dikin çitol behla dikin gunda nav bajêr em dixwazin bi kirtasiyek ku behsê wê bikin. Belê em tiştê tên ê mezin kîlo kîlo hev dikin her yek Hev dikin gund tên bin çadirê tên nurha nur nurha hevê tên tên em poşet dikin îşte ê pak paqijî ê dezenfekte ê xwarinê ê kurkeçka peda ê jîna em poşet dikin ger didin tekrar dibijin er lazim bûsa tekrar biftilin warin yanî wargê îşte mîvanê me tên em vana re hev dikin. Gelê re em diçin gunda, gunda gel re dinîm hev dikin, alîkar dibin çi lazim e, hem psîkolojîk hem nexweşî hem alî yani her tişt. Her alî va em bêjin. Her tişt çi destê me hat em alîkar dibin yani. War gel em pir xemgîn in yani işte destê me çi hat se em vê tişê dikin. Hevalên te dî dema tofanek tiştek bû zêdetir em bêjin jin û zarok. Yani zêde em bêjin ew ê wan madûriyeta wan hîn zêde dibe. Yani hêlkeva zarok in, hêlkeva wek jin tiştên taybet hene, hêlkeva tedê hişmendiyek mêr e, mêr her sê xwe hewkê ser dirêjîne. Di vî alî de jî konik we ye, kona hevalê jin hene. Wek jin çi xebatê dikin nav xwe de diherin tên ev de Wala em ê de erdhaj erdhajê jin tên me re yanî Parve dikin em jî dest me çi hatse yanî alîkar dibin hem bin çadirê em mîvan dikin em diçin mala wan em ça dikin çi lazim e çi heve psîkolojîk yan her tişt. Yani ji xwe ku merî bi alîkariyekê merî derî cem rûdinî jî bi avayek psîkolojîk. Ev bile yanî gerçekten meri hevdi pirs dike se Çayek me re hevde re divetxe ev bile bi xweş tê erê belê. Hevalım kede we sax be kedek pir pîroz e ez bîm qewet be ji we. Qewet be ji we re jî ser çawa ser sera min hatin sax bî spas. Sınırlardayız. Karacaoğlan orada bize yardım yok. Ta Karacaoğlan ilkokulundan buraya yemeğe geldi bize yardım yok. İlk size kim yardım ulaştırdı? Bize ilk halkımızdan çıktı. Yardım şükür geldi halkımızdan ama kesildi. Rezillikten oradan buraya kadar yemeğe geldi.